Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê heftiyê em li Wanê, li navçeya Qelqeliyê, li gundê Romaliyê ne. Kerem kin em bi hev re bikevin gund, gund de bigerin. Merhaba çawa yî? Baş im qurbana te em tu jî baş î? Baş im gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê me Aygul. Hevala Gul ke gore tu li bi gundî jiyanek te çawa heye li bi gundi? 20 sal e ez evlî me. Ez zû de ew me bûk me. Zemanê berê ne xweş bûye niha xweş bûye. Tu ji kîj gundê hatiye bi gundê? Hema min gundê mêkî ye. Tu qîza bi gundî yî? Ez qîza yî gundî me. Te jiyana xwe hemil bi gundê derbas kiriye? Hema min jiyana xwe yî gundî derbas kiriye. Jiyanek te çawa derbas bû li bi gundê? Me hej hev dikir. Ew xwasiya min e. Me hej hev dikir. Min got ez ê gundî dernakevim. Min hezkirina xwe vî gundî ew kir. Tu bi dilê xwe zewicî yî? Ne jiyanek te çawa heye piçekî tu karî ji me re qal bikî? Wele xweş e, xweş derbas dibe. Mesela çi kar û barê gund de an jî malê dikeve ser milê te? Çunke ew zaf zor e wele. Xweşî bi navê tune. Tu çi karî dikî rojane serê siherê heta êvarê tu çawa mijûl dibî? Pêz berdin, bexwe berdin, xwe re soba dadigirin, soba dikin, tendûyê dişixulin. Hêşê me ew e. Ne hem dawiya Nîsanê de ne hêj sobê te lerdin e? Hê da hê sar e. Hê sar e. Hê germ nine. Bazê we kî didoşe? Ez didoşim. Hûn pakê de xweyî dikin yan ji derve hûn diçin zozana filan? Mal de xweyî dikin. Em derdixine heta be em hêşî de didoş ev dikin. Wadê germ be em dixine govê de, govê de didoşin. Yek sêrî min dige ez didoşim. Hûn tenê ajal xweyî dikin an hûn zeviya filan jî diçînin? Em zeviya jî diçînin. Hema cî me tune. Em xwe re erdê ew radikin, zeviya radikin. Na na cî me tune. Hûn zeviyê xelkê kirê dikin hûn diçînin? Em îcrayê didin, kirê dikin, xwe re diçînin, radikin. Hûn çi diçînin? Em gênim diçînin, gênim, ceh. Ew bi em diçînin. Îcar mazot zaf biha bûye, yanî îdî em dikirin. Hebe em diçînin, tune be em radikin. Zeviya de jî çi kar dikeve ser milê we jinan? Yan mêr tune dikin? Na wele mêr dikin. Mêr dikin, heke em ber patozê cayê herin, genim biçînin, yanî bişon, em ey diçin. Em naçin. Baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Wele tiştine ez spas dikim qurbana xwe bixwe. Ez spas dikim gelek sax bî bi xatirê te. Gelek sax bî spas dikim. Ana merhaba tu çawa yî? Merhaba baş e. Tu jî baş î? Ez jî baş im gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Almast. Serçavan. Ana ev çend sal e tu li vi gundî yî? Wela îsal 70 80 sal ez vî gundî me. Tu qîza vi gundî? Erê wela qîza vî gundî me ez bûka vî gundî me. Ah. Ev çend sal e tu zewicî? Îsal çi? Kengî de tu zewicî? Tê bîra te? Zewicî me. Ez û de zewicî me 70 80 salî. Ez qawo. Te jiyaneke çawa li vi gundê derbas kir? Te dikarî ji me re qal bikî? Quran jarî belengazî xweyî kiriye. Mezin kirine her kes gihîştiye jin zarê xwe ez jî hatime ba yê piçûk. Te çend zarok hene? Pênc kurkî me hene du sê qîskî me. Te hemû zewicandine? Ey hemû jî zewicîne. Tu bi dilê xwe zewicî yan? Ey wela dilê xwe zewicî revî me dilê xwe zewicîm dayê. Tu wisa nava gund de reviye xortekî gund. Gund re revîm çûme melmeketî navê Ostecû bû. Ez çûme Ostecûyê. A. Asteco dûr vi gundî ye. Na wela nêzik e. Nêzik e nêzik. Ser ya qeza ye. Ve hevalê tu pê re zewicî ew jî gundiyê vi gundî ye. Ew jî ya wî gundî bû. Erê wela ew jî ya wî gundî. Lê wela me gelek kotilixî dît. Me bi jarî belengazî zarokê xwe xweyî kir. Tişt nebû. Te jiyaneke çawa li vi gundî dît? Xweşiyê tu yê, nexweşiyê tu yê çi bûn? Nexweşî bû. Heqa me nexweşî kişand, heqa me jorî dît, heta zarkê me mezin bûn. Destkê me gihîşte devê me, zewicîn, her kes gihîşte jin li zarê xwe, ez jî mam hatim ba yê piçûk. Paşlandka xwe. Ez barim te herî zêde ji paşlandkê hez kiriye, ji bo wê tu li cem wî ye an ne? Erê wela te ba paşlandkê. Be hûn debara xwe bi çi dikin? Debara me tune, pezê me tune, tişkî me tune. Wela em site milêk dixebite. Dixebite me xweyî dike. Ah. Derdikeve ji derveyî gund dixebite an ji derveyî bajêr? Çûye dûr. Navê çi ye? Çûye yurt dişê. Bezar, bûk, ew li cem te ne, kurê te jî çûye? Wele du zarkî hene bo min e, jinkayî bo min e. Em hiştine rebenî çûye. Ne mal e, ne hal e. Rebenî çûye dixebite tîne me xweyî dike. Ev çend sal e çûye? Îsa du sal sê sal e diçe. Îca dê bivegere yan? Erê tê, tê iznî tê cake di diçe. Lê tişt tune mal tune, hal tune bifroşe me xweyî ke mecbûr e diçe. Bi ana dema ku ciwaniya xwe de piştî ku te xwe daye revan, te çi kar û bar dikirin gund de? Gund de eqîz bû, mala bavê xwe bû. Gihîştim, dilê min kete mêrik, ez lê de revî çûm. Ah! Ve piştî ku tu revî çûyî, mesela çi kev dikeve, çi şol dikeve ser milê te, te çi dikir, te we rojê xwe çawa derbas dikirin? Me meş dikiya, me pez xweyî dikir. Am ew bû. Nezqa bû. Tu niha çi dikî? Wele niha tişkî nakim. Hema ba gerdê xwe me jinka wî dixebite. Du zarkê wî jî hene me xweyî dike. Eniha ket qazanc min nabe. Hevalê te çûye emrê Xwedê yan sax e? Çûye emrê Xwedê. Ev çend sal e? Îsa 10 sal e çûye. Tu bêriya wî dikî? Lê ez bîrê nakim. Ê baş an ez te gele aciz nekim dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wele tişt tune ma tu xweş bî kelê te xweş be. Hevalê xwe selam ke, dayikê selam ke. Ser çavê min bê ser sera. Merhaba çawa yî? Merhaba sağ olasın baş im tu çawan î? Min jî baş in ser çava hatine ser sera xêrê Xwedê û xêr hatine. Ser û çav nêşin gelek sax bî spas em jî baş in navê te bi xêr? Navê min Seyîdxan. Ser çavan hevalê Seyîdxan. Ev çend sal e tu li vi gundî dijî tu debara xwe bi çi dikî? Ewa dibê hemû nêzîk 50 52 51 sal emrê min e. Hê zartiya min jî gund derbas bûye bi şivanî em diçûne ber pez, ber bexa, ondan sonra em çûne xebatê. Em gelek xebitîne, 40 salî falan xebitîm, niha ez emeklî me. Hema xebat derbas ya emrê me, başka tişt tune. Zaten gelek gelek gunda tune, hemû ser pişta xebatê. Em sûlekî dixebitin, dişixulin, neşixulin tune zaten. Ger em bixşixulin, wadê em bişixulin hey heye, wadê em neşixulin tune zaten. Hemû bi xebata me derbas dibe. Wê xebatê em çend dixebitin tên vira zara dine xwarin ceke de dişona xebatê. Heta ki piştî gaz emeklî min bûn îsal du sal em dernakevim yan. Îsal du sal naxebitim yanê. Tu niha çi kar û barê gund nakî? Na na sadece heymeyên xwe dikin, pêz xwe dikin, heyvê xwe dikin, odur başka tişt tune yanê. Bel vi gund de çend mal hene, têkiliyên gundiyan bi hevdu re çi ne? Xwedê nêzîkî hema tu bê 300 mal e gundê me. Ev hemû jî se pez e işte ekin e, genim dişînin, arpa dişînin, yonca, korîgan odur yanê. Hemû se pişta heyvên e, heyvên derbas dikin, başka tişt tune. Kesên vi gundî zêdetirê ajala xwe yî dikin, debara xwe bi hindê dikin. Na nava hemû em bêjî guha diçînin, yonca diçînin, arpa diçînin, genim diçînin. Derbas kir ev e başka tişt tune yanî. Gund başka gelera gund tune zaten. Ev çend sal e ev gund ava bûyî? Xwedê çend sal e heba 51 sal emrê min e. Ê beriya 51 salî jî tabi beriya min jî hebûye tabi kî zû de ne ama nayê bîra min kîngê qurmiş bûye gund nizanim yanî. Gelek zû de ne yanî daha doğrusu ama 56 sal e ez hatırlamıyorum dibê a 51 sal e falan emrê min hingavan em gund de ne ama aynı wî qirarê devam dike yanî. Yanî bab û kalkê te jî hemû li vi gundi bûne, hûn ji vi gundi zêde bûne. Erê erê hemû jî bavê min jî kalkê min jî em jî em hemû jî gundî mezin bûne. Tabii ki hemû çûne rema Xwedê em mayî birêm çend birêm çûne İstanbulê. Gundê me gelek göç lê çêbûye yanî bêne berê zaf nene gelek çûne İstanbulê çûne İzmirê çûne İzmitê yanî gelek göç çêbûye ama disa jî sê 35 mal maye yanî. Koç ji bo çi çêdibe? Gelir tune viran bêj qazanç tune. Wadê qazanç tune mêrî diçe Îstenbulê dixebite em bêjin. Berê em diçûn dihatin gencê niha ne wisan in. Mesela em bêjin wadê dizewice te îcarê xwe jî hilda çû. Berê me zar dihîşte vira em çûn dixebitîn. Ojo gencê niha mesela em bêjin te wadê zewicî jin zarê xwe ji xwe re dibin. Wan jiyana wan diha rind e. Mesela em bêjin zarê wan bal me gelek gurbetî dikişand, me gelek zor dikişand. Ewana niha ne wisan in. Em bêjin gencê niha farqlî ne. Zin zarê xwe danî bo xwe dixwazin. Lê ya min na ya min şeş hezarê min hem qet doğuma yekî jî nedîtiye. Min hemû ez gurbetî bûme yanî. Alî yê niha ne wisa ne. Rast e herhalde hûn divegeriyan wisa hemû mezin dibûn tenê ew dizaniyên we ne. Aynen aynen wela yanî gencî diha diha baş in mesela em bêjin em bêjin zinzarê wan bal in. Yê me na yê me hem hem me izdirab dikişand hem jinika izdirab dikişand. Lê yê niha ne wisa ne. Ê baş e em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Ser serê matine ser çavê matine û xêratine gundê me. Gundê me jî haye îşte ya pavîzê zor e hawînê pirtî baş e îşte û dir yanî. Ê baş e gelek sax bî spas xatirê te oxir be dem baş. Merhaba, çawa yî? Baş in, spas dikin. Hûn jî xêr hatine baş in. Gelek sax bî, xêrimdar bi. Em jî baş in, spas. Navê te bi xêr? Navê min Fahrî. Ser çavan hevalê Fahrî ev çend sal e tu li vi gundî yî? Hemû tibê hindî ez bûme 40, 45 sal e. Daha zêde. Hûn ji bab û kalka li vi gundî ne an jî kalkê te, babê te filan koç kiriye hatiye? Eyn eyn hema bab kalka dem viran e. Ev gunde çend sal e ava ye? Ew gunda zû hene yanî nayê bîra me. Hindî ez xwe zanim gunda heye beriya me jî beriya kalbabê me jî hebîye heta kîro. Çend mal hene di vi gundî de? Vî gundî nêzikatiya 300 malê hebû. İşte geç gel çêbiye çûye botî. Na nêzika 150 200 malê hene tune. Wisa zeh dikim. Koç ji bo çi çêdibe? Xelk çima dixwaze biçe ji derve? İşte îş tune, güç tune, mecbûr dimîne diçe. Mecbûr e. Tu debara xwe bi çi dikî? Bara ne cem û çî çilixe, bira malê me, başka yapacak tişt tune. Zeviyê te bi xwe ne yan tu kirê dikî? Zevîn bi xwe hene. Eh, genim. Tu genimê tenê diçînî? Tabi tabi genim tenê ye, başka tişt tune. Gelir tune bira tişt tune. Yani nan dêjin hani nan hemû batî ye. Çine batî. Ev wan dera jî mesela fabrika heba tiştekî heba gencê me hemû kî em jî ro bixebitiyana. Em jî emeklî bana. Gencê me hemû batî ne. Hûn yên berê yên piçekî emrê we hinekê pêş ketî tenê gund de mane yî di hemû çine ji derve dixebitin. Hemû genc hemû jî mesela yê yaşê me de me mehsur mane bira. Nesila teze hemû jî batî ne. Nasekin bira. Île de çine batî. Yani îş tune kî wan dira tişt tune. Be navê Romaliyê ji ku hatiye, ji kengî vere navê Romaliye, derheqê vê de tu hin tişta dizanî? Ez vê heqa nizanim. Ez bêjim yanîş dibe. Nizanim. Ji ber ku navê Romalî, Romalî navekî balkêş e. İşte nizanim yanî zemanê berê ku Roma de bîye, Rûsya bîye ku de bira savaşek çê bîye. Vî çaxî de behs heye yanî. Îcar ez tam netîceyê nizanim. Çi me nizanim de. Wisa dema ku mirov gundê we dinêre xaniyên xirabe û xaniyên nû hemû nav hevdû dane. Mirov hinekî wê dişopîne mirov dibêje qey ev gunde pir zêde kevn e. Wisa tê pêş mirovê û ev xaniyên hilweşiyayî xaniyên we gundiyan e an yên berî we ne? Gundiyan e. Mesela gêş bûne çûne xirabe ana mane cî de eyne vî qirarî. Wisa bêxweyî mane ji bêxweyî hilweşiyane xwarê. Tabî tabî tabî. Mesela örnek bêjim ma hîştine cî de çûne hemû xira bûne. Say piz mane xira bûne. Ez jî bêjim ez ez jî wira bêlim saysiz bêlim herim wê xira be. Be têkiliyên we û gundiya bi hevdu re çawa nin? Zav rind e. Zav baş in. Hemû jî hev re baş in. Temam jî. Ene wekî bira. Em hemû na hev de nin. Hêvîdar im her tim wisa bidome. Dawiyê de çi gotinê te hene? Rica me heye amanetî Xwedê bin zav spas dikim. We jî kanala we jî ser çav hatine ser ser hatine. Înşallah deng me ji we re bîstanlê. Ser û çav neyşin gelek sax bi spas. Bimîne xêr û xweşiyê de dem baş te re. Apo merheba. Merhaba, sağ ol. Gelek sax bî, tu çawayî baş î? Sax te bî, çok sağ ol, teşekkür dikim. Gelek sax bî, navê te bi xêr? Navê min Hecî Şukrî. Serçavan, kengî were tu li bi gundê dijî? Ez zû e gundim, ma tabava de gundim. Bab û kalka ve tu li bi gundî? Kala de, eh. Ê hinekê ji me re qala gund bike, gund kengî were heye, çawa ava bûye? Wele gund zû e serê kalkê, kalkê me hatiye wa gunda ava kî ye. Eslan, Hecî Eslan hatiye, Îranê ew ê hatiye. Navê çi kure dere, wê derê hatiye, hatiye berê ew gundê fila bûye. Hemû kişiyane çûne kes nema wî hatiye ew gunda ava kî ye. Hûn ji Rojhilat hatine ji vir cih bûne? Em Kotolê hatine Îranê. We çima ji wê derê kom we çima ji wê derê koç kiriye hûn hatine li vê derê cih bûne? Ew bû bira hat gund tune bû hingî ew hatiye ew kiye pezî zaf bûye kerî zaf bûye ona bû biyolî zozan e bûna hindî hatiye. Piştre hûn vê derê cih bûne hûn carek dî vegeriyane nevegeriyane Kotolê. Hema em ha kolkê me hatiye wira niha dê me ke çar kolkê me derbas ne ew yê pênciyê wî hatiye wira. Ha. Hêj jî mirovê heval Kotolê hene hûn diçin tên? Na em qe naçin. Ne ew tên ne em diçin. Wisa hewe hevdû ji bîr kiriye çûye? Erê me hew bîr kiriye Rebbiye ku tasfiye çûye. Be hûn debara xwe bi çi dikin? Debara me zata ot heye. Dirûnga dirû, mêrga didirû. Ew başqa. Ê serê de hûn gund de bi cih bûbin wê çaxê nihe zêdetirê gund dest we daye. Hema gund dest me de ne niha hema çi caxê mixtarî çêbe jî em qazanc dikin. Yanê di qebîl dibe harînê hemûyî dibe yek em qecerî têne hesab. Em daîm qazanc dikin kalkê me kî ye, apê me kî ye, bavê me kî ye, me jî kî ye. Wisa hekimiyeta gund di destê malbata we de ye? Destê malbata me de ne hemû jî. Hûn çandiniyê dikin an hûn ajala xwe yî dikin? Em erkenê dikin. Em erkenê dikin. Îca hemû de her kes hatiye topa qumsê ji cî da hemiyo jî. Hûn ajala jî xweyî dikin? Paz, bizin, dewar? Pez xweyî dikin, gelek gundî xweyî dikin. Yê sed pez, yê 150 pezî xweyî dike. Dewar xweyî nake sax. Bi Apo navê Romaliyê ji ku hatiye? Mana tê çi manê? Ciyê Rûm biye dê me te. Rûm kişiya çûye jo hatiye weke. Niha ew ê tahta ha dera hûn dibînî. Hawa hûnê. Kele biye. Wî çaxî navê kelê niha dêne wê derê û da Sadiq. We ya tahta zerê. Zergê demeke baş ekê qumandarê Kofareyê bûye. Niha wê derê wê tahtê de demeke kela wê hebûye. Nihe jî şûna nihe jî şûna kelê maye? Kela wê derê tepa wê no deha herî tepê ger dewsa wî wan her tişt çi wan xwazin. Te jiyana xwe hemû li vi gundi derbas kir lê tu ji jiyana vi gundi memnûn î, keyfxweş î? Wele em keyfxweş in. Gund hemû zate gundê me ye. Em hemû jî pismamê hev, miletê hev, jin dane hev, qîz dane hev. Em hemû jî yek. Rojê te nihe çawa derbas dibin? He? Rojê te nihe çawa derbas dibin di vi umri de, di vi gundi de, tu rojê xwe çawa derbas dikî? Roj xweş derbas dibe. Hûn roj rin rin derbas be. Wisa hema gopalî te dest te tu di gund de ji xwe re digerî. Wisa tê wisa diçî. Ey wele digerim sağ teşekkür dikim. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Na wele sağ teşekkür dikim sağ Ka bira te çi dêjî qe? Dema ku ez çûme cem we ew jî dê bibêje. Te xwe da pêşiya wan axir tu jî xeber de. Ew jî dê xeber bide. Tu mazinê wayî te xeber da hemû dê xeber bidin. Ja ew jî mazin e bavo ku ew yê îro e. Ênê dîsa jî tu mazinê wayî. Mesela berê de hewe gund ava kiriye, nihe emir da jî tu pêş ketî ji we mastirî. Wele elhamdulillah em çûne mala Xwedê jî hatine. Em zû e hatine gund. Yanê hema emrê min 86 sal e. Ha? Ja bavê min emrê hecî bavê min 100 sal bû emrî çû emrê Xwedê. Ja kalkî ja kalkî kalka tu bêje hema 200 300 sal e hatine kena wî gundî de. Erê baş e ez jiyaneke xweştirê, domdirêjtirê hîvî dikim ji bo we. Gotinek we dawiyê hebin, parve bikin, nebin nebe ez ê xatira xwe bixwazim. Ser çavê min hatî xêrê Xwedê wan hatine. Ser çavê min hatine ser ser. Kerem ke em her çakî we xwe. Ser û çavê te neyêşin. Gelek sax bî sipas. Em nihe nikarin vexwin, em ê bigerin bi xatirê te. Ser çavê min hatî ser sera xêrê Xwedê. Estağfurullah hurmetdar im xêr biçî. Merheba qewet be. Merheba min. Tu çawayî baş î? Ez baş im oğlum çanî baş î? Gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Xelîl e. Serçavan Xelîl. Xelîl tu niha çi karê dikî? Ez dara dişkînim. Ev dare ji bo çi ne? Em dema ku derdorê nêrin te pir zêde dar şikandine. Ewa bona alvêra malê ye. Hûn va dara ji ku tînin? Bi wana diçin baxça distînin, baxça dibirin din tên dikine odûn dikine kereste difiroşin. Baxçeyên we ne an hûn diçin baxçeyên cuda cuda distînin tînin? Baxçeyê cînar e. Gund de hûn debara xwe bi vê dikin? Di gund de em geçîma xwe pê kereste îşî dikin. Û ev darên ku hûn dibirin hemî jî yên vi gundin e? Hemûyî wî gundî nine. Hinek ca em diçine cînar gunda jî. Ca em diçine Wanê jî dinin tên, diçine Iğdırê jî dinin tên. Hemû wisa tên ber destê te de derbas dibin, hemiya tu dibirî? Hemû na, hinek tên ber destê min de ez hinek diçin dîrek atolyê. Kargeha wê heye, diçin kargehê jî wisa têne birin an yê kargehê dikene tiştek cudatir? Belê. Yên kargehê dibine çi? Ew jî ji bo sotinê ne? Ewna dibine texte. Dikine texte, dikine bêşe bêş, bêşe û çatı malzemesi. Ha ji bo çatiyan wan amade dikin. Yên tu çê dikî jî yê sotinê ne. Yê ez çê dikim jî bona soba. Vê bihara zû te wisa dest pê kiriye heta payîzê an jî zivistanê tu her tim bi kari dikî? Ez hawîna ha dikevimê de hetanî zistanî min çi qetanî de. Zistanî jî gurbetî. Tu gurbetiyê çi kari dikî? Gurbetî taş diwar. Dikene dîwarê kevir. Tu hostayê dîwaran î? Belê. Tu hostayan tu emele yî? Nexê wista me. Ey wela tu ciwan î, tu ciwaniya xwe de bûye hosta. Te çend salî dest pê kir? Min biçûktayî de nem vê îşê de. Hema nêzika deh salî xwe de îdem ketina wan îşa. Deh salî heta niha wisa te di ber destê hostayên dîwarê şol kirî heta niha jî tu dîwara şolê dîwara dikî. Me ne deh salê xwe de me em ketine kerestê îşî me kerestê îşî kî hetanî pênc sal yan panzdeh xwe de çûne de ketine gurbetî de gurbetî ketine wan dîwar mîwara de taş duwar îşî falan me wan îşa kîye Keçimê xwe em sa dikin. Tu niha çend salî? Niha 20 salî me. Dîsa tu pir ciwan î. Dî kirina wî îşî wisa. Merhaba çawa yî? Merhaba, baş im, Xwedê ji te razî be. Gel spas dikim. Hûn çawa in, baş in? Gelek sax bî spas, em jî baş in. Navê te bi xêr? Navê min Weysî. Ser çavan hevalê Weysî. Hevalê Weysî ev çend sal e tu li bi gundî? Eva 50 sal ez wî gundî me. Hûn piştre hatine gundî? Kal kal bavê me hatine wî gundî. Em ji ra mezin bû. Tu 50 salî? Ez 50 salî me. Be bab û kalkê te kengî de hatine vir an jî her tim li vir bûn tu karî piçekê qal bikî? Wana zemankî zû ve hatibûne vir. Îranê hatibûn. Hatine vira yerleşmiş bûn de wisa dewam kirin. Hûn ji kî aliyê rojhilat hatine? Aliyê rojhilat bakurê navên Bîrvekir çi bû? Nizanim vê derê hatine ez rin nizanim evêna. Tenê hûn dizanin hûn ji rojhilat hatine hûn nizanin hûn ji kîj navçeyê an gund an bajêr hatine? Evêna em nizanin kîjan gundî hatine. Bi ev çend kalik in hûn hatine bi gund û hûn li vir dijîn? Eva çend kalik in eva tu bê du kalika vî gundî ne. Beriya me kalikê me yî de kiderê ma me em nizanin. Ê hûn nû hatine eger ku du kalik be pir kevin nîne. Gelek nîne. Hûn debara xwe di vi gundî de bi çi dikin? Ew çiftçî ye heywan xweyî dikin. Ondan sonra em bêjin ew e çiftçîlik e geçima me ew e. Hûn çi diçînin li zeviyan? Zevî em genim diçînin, ceh diçînin. Once diçînin ew e başka. Karê me ew e. Be têkiliyê we û gundiya çawan in? Ser hevdu de hûn diçin, tên an jî. Te got em ji cihekî cuda hatine. Nihe muheqeq kesên gund yên xwecihî jî hene. Nêzikatiya gundiya yên ji bo ku kesên ji derve tên nêzika nêzikatiya we bo wan çawa ye? Gelek baş e. Yani gelek xweş e. Ser de diçin tên ew yemek baş e. Yabancî gundê me de tune ne. Hemû jî bûne eqreba. Ma kesên vi gunde hemû ji rojhilat hatine? Rojhilat nehatine. Mela ji girtî hatine. Her cikî hatine, her erkî hatine. Wisa be hûn çawa bûne aqrabayên hevdu te got ya hemû aqraba ne? Kalbavê me re yê leşbûş bûne îja bûne xizm, bûne ew hemû bûne aîle yanî wisa lê hatine. Têkiliyên we gundiya çawa nin bi hevdu re? Gelê baş e. Çoş gelê baş e. Be nêzikatiya te ji bo jiyana gund çawa ye? Tu jiyana gund memnûn î, keyfxweş î? Ez memnûn im. Gundê me gelê xweş e, gundê me gelê baş e. Gelê xweş e gundê me. Dawiyê de çi gotinê te hene? Tiştekî ku tu bixwazî parve bikî? Tiştek gotinê min tune, Xwedê silametiya we bide. Dayê merheba çawa yî? Merheba baş im Xwedê ji te razî be. Xwedê silametiya we bide hûn xweş bin hema rehetiya canê we em xweşiyê dixwazin em rehetiyê we dixwazin em dinciyê we dixwazin Xwedê xweşiyê bide hema her zeman Xwedê xweşiyê bide înşallah. Gelek sax bî spas ana. Navê te bi xêr? Navê min Dîlber. Ser çavan. Dayika Dîlber ev çend sal e tu li vi gundî? Quran za çend sal e sûde ne. Sala deprem û ebexê de ez hatime heta niha. Heme heme tu vî cewan iskoço sed salî. Hûn ji cihek de hatine vi gundi? Em cihekî de hatine vî gundî lê. Hûn ji ku derê hatine? Em Gultepe hatine. Alî û Zapî Gultepe em hatine. Gultepe jî gund e? E gund e, gundkî so xweş e. Zaf gundkî xweş e gula min. We çima we çima koçî vê derê kiriye? Deja em bûne destgirtî me mêr kir em hane vira. Ha tu bûka vi gundî yî? Ez qîza Gultepe bûm ev bûka vî gundî me. Tu ji jiyana vi gundi keyfxweş î? Wele xweş e. Xweş e. Erê Xwedê. Ê. Ana em ê röportajê dikin hez ke bigire pişt re tu dê biaxivî. Dibe? Temam temam. Ê gula min de bêje hûn bêjin durumê we çan in, kêfê we çan in. Durumên me baş in, em ên hev pirsên xweş te bikin tu dê bersivê bidî. Em ê hate em te nas bikin. Ê wele em jî baş in şikur. Te çend zarok hene? Min çar qîzikên pênc gede ne. Emir dirêj bin, te hemû zewicandine yan yê li dev te hene? Wey honî bêkar e. Diyarê min maye. Ew êdî ji min zewicandine, çar heb derketine, sisê derketine, yek bo min e. Bê bela ve heta em nû serî dixin. Nihe tu diyar û hevserê xwe tinê hûn bi hev re dijîn yan çi bûk filan cem te hene? Yek bo min he, yek bo min he, sê cihê ne. Sê heb cihê ne, yek bo min e. Tu nihe gund de bi çi ve mijûl dibî, tu çi karê dikî, hûn debara xwe bi çi dikin? Em çi dikin ne mesele em ez xwe îş. De îşî destê xwe em dişxulin mesele patika çê dikin, çim pincara tînin, em nên çê dikin. Ew e başka îşî me jî ew e. Bes tê em peza didûşin, penîr digirin, doraqî digirin, rûn digirin. Gula min ew e başka îşî me ew e. Tu kîjan pincara kom dikî, li va alî kîjan pincar hene? Vî alî hemû çi bî jî heye gula min. Hinek navên wan bêje da ku em jî hîn bibin. Pincar hêliz heye, sipling heye, sîrik heye, gulik heye, çi? Mendê heye. Gula xwe ra bêjim me wana hene yanî. Çi hindî bixwazî pincar gundê me heye yanî bol e. Bi ev pincare kêr çi tên an çawa têne xweş çawa têne xwarin? Em vînî hûr dikin, em dişûn, em xweyê dikin. Anî em dikine vî dûnê xwe dojine penîrê xwe. Penîr dikine penîr mesele şîr didûşin. Em mastê digirin, em penîr digirin. Yanî bo me ev wisa ne yanî. Tu niha jî çiyê bêrê? Em niha jî diçin hema ez hînkî seqet im nikarim herim. Çimkî em diçin he nikarim. Silametî be ji te re. Tu pezê xwe dî xweyî dikî yan dewaran? Pez xweyî dikin. Em pezê xweyî dikin. Hûn pezê xwe nava gund de xweyî dikin? Em no gund xweyî dikin, em naçin zozana. Gundî me jî bina zozana ne mesela. Em gund xweyî dikin. Wele em ev e başka şixula me jî ev. Cihê çêrê heye di gundê hewe de ji bo pazê têrê dike? Erê erê zozan e, pez çe zozan a. Sa xweş e, diçêre. Em mesela yanî wê here jî em vî çod madirê we digirin xwe re kon me digirin diçin yê neçin jî naçin. Ehe wele. Tu niha jî çiye zozana tê? Xwedê zor. Hinkî nikarim. Berê diçûm û de niha nikarim. Be şûna te kî diçe? Xwedê em bûk heye, bûk diçin. Qîzik hebûn, qîzik çû me qîzik dane mêr red kirin. Wî em dikirin cara xwe re em bêjin mesela pincara distînin xwe re. Ew e başqe yanî. Em çi bikin gulan bînim çiyan ku xeber. Ê baş e ana. Dawiyê de çi gotinê te hene? Wele hemû rihî we sax be. Xweşiya we Xwedê silametî û bedena we bide. Hûn bi xêr xweşî bin. Hema saxiya we dibîn. Xweşiya we dibîn. Ew e baş qe em ê çi bikin gulan. Merhaba çawa yî? Merhaba abla, sağ olasın. Tu çawa nî? Baş im, spas, gelek sax bî. Tu dikarî navê xwe parve bikî? Tabii ki abla, navê me Adem. Serçavan Adem. Adem hûn ciwan gund da demê xwe çawa derbas dikin, hûn çi karê dikin, tu dikarî ji me re piçekê vekî? Tabii ki. Xwedê em hema çîfçî ne, em heywanê xwe re uğraşmış dibin, em malê xwe re uğraşmış dibin misal yanî gund de dixebitin, înşaat in, yanî ew tişt hene. Hûn hem karê gund dikin hem jî hûn derdikevin karê înşaata dikin? Tabii ki. Zistana Karê gund dikin, hawîna jî dişardan xebatê dixebitin. Hûn ciwan qet bêhna xwe venadin? Wele cara bêhn vedan heye, cara tune, hema çalê girt. Hûn zeviya de çi diçînin? Wele em cihê diçînin, nên diçînin, ûnce diçînin, ceh he, yanî her tişte heye. Hûn ajale jî xweyî dikin ber re? E, tabî ki. E, em xweyî dikin pezê me hene. Yani em ê pê xweyî dikin, gund komple xweyî dike yanî. Tu çend saliya xwe tu çend saliya xwe were diçî ji derve xebatê dikî, diçî înşata dixebitî? 15 saliya xwe de diçim hetê niha. Her zivistanê hûn ciwanên bi gund hemû derdikevine karê înşata an jî karê ji derve. Hûn diçine ji derveyî gund, ji derveyî bajêr. E tabii ki ciwan gelek diçin dışarıda yani geçim zor bûye da her tişt pahalılık heye her tişt ew e. Mecburî dibînî de diçine dışarıdan jî dixebitin. Be hûn ciwanên gund dema ku karê we qediya hûn bi hev hûn bi hevdu re demê xwe çawa derbas dikin? Hûn çi dikin nava gund de? Xwedê em ev nava gund de hema pêştî maçê, topê yanî zemanê me wisa derbas e. Taqin mişt yanî gund in başka tu der tune yanî. Be hûn jiyana gund hez dikin? E wele gund xweş e mesela sed qatî şehiran e. Bence gund dual e, temîz e, yanî gund daha pak e baş. Niha derfetên hewe hebin zivistanê hûn ez bawer im dernakevin hûn ê her tim bimînin gund. Derfet hebin, debar hebe, têra we bike. E tabî kî yanî em ew mê mesrefa mêrê hebe ew mê hebe mê heyatê derenka dişarda mê sürekli gund be. Be dema ku hûn derkevne ji dervê gund bo xebatê pezê û hewe filan kî xweyî dike? Xwedî pezê me yanî em hemû derkevin herin dayika me dibîne yanî zar dibînin o kadar yanî kes başka tene xweyî ke. Be dayik an zar bi serê xwe tenê dikarin pas xweyî bikin yanî ne karekî giran e. Na tabî kî xweyî dikin yanî bavê min male cara yanî jêhatî ne mesela xweyî dikin. Ez barim hûn jî jêhatî ne ew jî jêhatî ne. Hala dayikî me jêhatî ne emekdar e. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de gotinek te heye? Sağ olasın. Bila bibîne xweşî. Hema ev qas tiştek hene. Gelek sax bî spas xatirê te. Merhaba ji te re çawa yî? Baş im saz spas dikim çawa? Em jî baş in gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Rojhat. Rojhat Serçavan. Tu li bi gundî dijî Rojhat? Ez ji wê gundê me yanî. Tu çend salî yî? Kengî were tu li bi gundî yî? Ez hema hema bîstî me. Yanî yaşê min 20 e. Jiyana gund çawa derbas dibe? Wele baş derbas dibe yanî xweş e ji me ve xweş diçe. Tu çi karî dikê di gund de? Yanî kar em çi bikinê em dixe tu pêz re uğraşmış dibin yanî zeviya diçînin, onca diçînin. Wana re uğraşmış dibin. Hûn hemû kara bi hev re dimeşînin dibin? Evet. Yanî hepî me em hemû yek in yanî evê me yanî yek in em wana re uğraşmış in waqîtî me wana re derbas dibe. Be gundê hewe de çend mal hene, têkiliyên gundiya bi hevdu re çawa ne, tu dikarî piçekê ji me re qal bikî? Gundiyê me ma sed mal hene yanî ewqas gundê me ji hev re hemû yek feq feqê tune yanî hemû jî yek in. Be bab û kalkê xwe ve hûn çend sal e li vi gundê cih bûne, hûn çend sal e li vi gundê dijîn? Wele zû de ne hema kalkê me yên mezin hemû vê gundê de ne hema hemû jî em ji wan. Hûn ji vi gundê ne ji vê derê ne an hûn ji cihek dî hatine? Na em ji vê gundê ne. Em hema vira bûne ji dayika me ji gund kedinê hate vira. Tu ji bo xebatê derdikeviye ya ji derveyî gund? Em derdikevin em cana çind dixebitin cana ji te têne malê û raşmiş dimişt. Axê tişta debas dibin. Dema ku hûn tu derdikevî tu çi kar dikî? Derdikevin em dixebitin işte diçin demira işte û raşmiş dibin yanî me nexebite ji nav zate her tişt zate biha bûye. Wisa wextê me wisa derbas dibe yanî. Tu çend saliya xwe de heta nihe derdikevî ji derve dixebitî? Ez 18 saliya xwe de derketim. Ev du sal e te dest pê kiriye. Era du sal em dest pê kir. Be îmkan hebin tu dê her tim li gund bimînî? Wele gund xweş e yanî gund xweş e yanî me gund bibîne daha xweş e. Gund sed qatê şeher e. Baş e tu ciwanê duyemîn ez ji te jî pirs bikim. Dema ku karê hewe diqede şolê we xilas dibe hûn bi hevdu re çi dikin hûn ciwanên gund? Wele ciwanên gund mesela diçin ûraşmiş dibin, te waqît geçirmiş dikin, çine malê hev, em çine topê işte wan der işte waqîtê me ji wana re derbas dibe. Yanî pir xweş e gundê me. Em tekî nasin. Yanî hûn jiyana xwe jiyana gund keyfxweş in? Wele pir xweş e yanî. Gundê me hema zaf xweş e, em tekî nakin. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Na sipas dikim teşekkür dikim. Ez sipasiya te dikim her hebî gelek sax bî bi xatirê te. Belê, em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Em vê hefteyê li bajarê Wanê, li navçeya Qelqeliyê, li gundê Romaliyê bûn. Ez hêvîdar im we demekî xweş derbas kiribe. Heta hefteyek dî bimînin xêr û xweşiyê de, bi xatirê we, dem baş we re.